Bahoz, tu bi xêrê hatiye. Hela mamoste. Bahoz, herî dawî we û li heberî kîjan tîmê bi ser ketin, agahiyên di derbarê wê lîstika we ya dawî de em dixwazin nas bikin. Belê mamoste destpêkê roj baş ji te ji te re û ji tevê muşahidîna re. Roj baş. Wek hûn zanin mubara me mubara me tenalî bû şevê dî. Em û ferîqa du mabûn ji ji rîfê Şamê bûn. Ew mubara teadil derbas bû bes nuqatên me jî wa bêtir bûn em bi ser ketin û em ehilên dora mumtaz. Belê. Ana piştî Bahoz hûn bi ser ketin yanî hûn ketin dewra mumtaz wek tu dibêje. Niha hûn û kî hûn ê werin rûbirûyî hev yanî hûn û kî hûn ê bi hev re bilîzin çend merhele ji we re divên yanî dixwazim biçekî tu me serwextî vê meseleyê han bike. Belê mamoste dewrê mumtaz yê Super Lîgê yê ser mistewa Sûriyê ew ji 16 tîma tê naskirin. Her muhafeza ke tîm bigire tîmê wê henin yanî wek mesela tê bajarê Helebê, bajarê Şamê, bajarê Laziqiyê, bajarê Himis yanî tê me dide hemî bajara bilîzin û em bi hêvî ne em jî nû em li erda xwe bilîzin Qamişlo ew jî werin erda me bilîzin Qamişlo ev tîmê daxil. Belê. Îca vay te got ji 16 ji 16 tîma pêk dihat li ser asta Sûriyê? Belê. Belê. Niha kîjan jê derketî yanî kîjan ji vê dewriya han derketî û kîjan manin? Niha em wek em Ferîqa Hîlal û Ferîqa Newaîr em derketin ya Super Lîgê ya Mumtaz. Em niha tevlî wan 16 ferîqê ê dewrê Mumtaz bibin. Belê. Yanî li ser asta muhafeza Hesekê hûn derketinin weke yanî tîma ji muhafeza Hesekê win in. E ji muhafeza Hesekê Nadiya Hîlal e. Belê. Niha mubarê li pêşiya we mane hûn ê bi kê re bilîzin? Niha mubarê me şevê dî ya talî bû wek dibêje em bi ser ketin em ehlên dora mumtaz. Niha wek dibêje destpêka sala were wê dewrê Super Lîgê ya dewrî mumtazê bibelişe. Hingî em ê muşarekeyê dewrê Sûrî mumtaz bikin. Belê. Wekî din em bêjin Bahoz niqatê we çi qas in niha? Nuqatê me wek dizane îsal em şarikî Nadiya Hîlal em teqrîben me şixulê heta 15 16 mubara lîst ji destpêkê heta niha ferîqa me yek mubarê nexesirî wek dibêjin me 13 14 fewzanîn û du teadil. Baş her bijî ji we re Bahoz. Bahoz em bên ser asta mesela lîstikvanê we bêtir ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê hemû Kurd in yan Ereb jî nava we de hene çawa yî? Belê mamoste leeb Ereb henin Kurd henin ji Swêda henin yani ew dibêje Xelîtik nesîçkî Sûrî bes exlebê wê Kurd in. Belê. Û bi xwe lîstikvanê herî zêde gol anînin kîjan ji we ye yanî di tîma we de? Sê çar xeta me wek dibêje hicûm hen gelek golê wa hene. Ehmed Şêx heye neh golê wî nin, Îvan Silêman heşt in, yê min şeş in, Kawa heft in, yanî gelek wek dibêje hedaf henin. Belê. Bahoz em werin ser lîstika do ya ku di navbera we û a Şamê de pêk hatibû. Danûstendina we û wan çawa bû yanî nêzîkatiyên wan çawa bûn dema ku bi bin ketine wena? Dizanim mamoste wek dizane mubare li muhafeza Hema bû fe cumhurê wana gelek hatibûn Şamê wa jî dixwest ew bi ser kevin derkevin mumtaz û yê me jî me jî dixwest em wek dibêje em riyadiye vegerênin muhafeza Hesekê ev çend sal muhafeza Hesekê kêm kêm riyadiya û ferîqe derkev dewrê mumtaz Me dixwest em vegerin dewrê Mumtaz û cumhurê me veger Hesekê em vegerin erda xwe bilîzin. Yanî ew dibêje ev ferha han ji bajarê Hesekê kêm bû ji muhafeza Hesekê. Rast. Belê. Bahoz wekî din li ser meseleya piştgiriya we mesela çi tê xwestin niha ji bo tîma we çi kêm e hûn banga çi dikin niha ji bo we bê kirin ku hûn dest serkeftinên hîn mezintir bi dest bixin? Belê mamoste yanî heta wek dibêjî heta niha texsîr nekirin me re him ke îdarezatiyê bi him ke qiyadatê me bin him ke îttîhad riyadî bi heta niha texsîr nekirin bes dema pêş di dema were metleba me metleba her kesê riyadî li muhafeza Hesekê. Ino ev tîma Hîlal sala bê li erda xwe bilîzin, li bajarê Qamişlo em li erda xwe bilîzin wek me wek wek ey wek nadî yanî çi nadiya Sûriyê li erda xwe dilîzin em jî li erda xwe bilîzin. Belê. Bahoz em ê jî piştgiriya we bikin ji bo vê meseleya han ku hûn dibêjin em dixwazin li erda me bilîzin ez nas dikim hestê te çi nin hûn herî dawî çûniş Hemayê welîstiye we cumhurê wa gelek dîtin hûn dixwazin cumhurê we jî hebin li ser erda we. Rastî jî lîstikvan bi hacetî Piştgiriyeke wisa ye dema ku dilîze. Wekî din Bahoz ti kêmasî henin di tîma wen de ji bona kê mesela kesin ku diêşin, kesin ku birîndar bûne di mubarê de? Belê mamoste bi Xwedê wek dibêje tîm bi ser ket Ji kêfa riyê birîndar û yên nexweş jî birînê xwe ji bîr kirin. Yanî ev kêfaya kêfek gelekî mezin bû ji muhafeza Hesekê re, ji bajarê Qamişlo re û heme wek dibêje heme cumhurê vê nadî ya li Rojavayê Kurdistanê ke Amûdê bi, ke Dêrikê bi, ke Rimêlan bi, ke Dirbêsiyê bi yanî heme piştgirtiya me girt û me jî kêfa we anî û inşallah wek dibêje sala bê em vegerin erda xwe bilîzin ew jî dîsa piştgirtiya me bigirin û Taliya wek dibêje taliya mijarê em pîrozbahê em dil heme miletê Kurd û heme miletê muhafaza Hesekê vê fewza an. Belê. Bahoz ji niha û şûn de êdî cavê me jî li ser tîma we ye. Gerek e hûn li gorî wê baweriya ku xelkên Rojavayê Kurdistanê dayî we derkevin. Em ê piştgiriya we bikin. Hûn jî gerek e li gorî wê baweriyê bin serkeftinin hîn mezintir bi dest bixin baweriya me bi we heye. Sax bin mamoste inşallah baweriya me jî miletê me heye û inşallah herdemî wê serkeftî bin. Belê. Bahoz Mihemed lîstikvanê Tîma Hîlal ji bajarê Dêrikê li gel me hazir bû. Gelek gelek spas ji bo te. Spas mamoste serçav.